Bîneran ev demê hewa baş bîtin li bajarê Duhokê bazarekê taybet bi şevên serê salê hatiye vekirin ku dê bo mawê 15 rojan yê berdewam bîtin di nava vî bazarî de tiştê serincrakêş ew e pitiriya xudanên van dukanên li vî bazarî hatine vekirin afiret in jinên xudankar di vî bazarî de bi xwe cih danayne cih bi xwe vekirîne û dê karî bi xwe tê de kin. Êkê şiwana xaleta Ayşe ku ew jî karê nan çêkirinê diketin. Xalet hîn çend dilxweş in ku bi rêka ev vî bazarî delîveyên karî pitir bi hewe têne vekirin. Gelek we giring e li def me ev bazarê giring e gelek. Çunku em faydeyê jê dibînîn û bo mal û xêzanê me û tu dizanî pîçekê ew ê me texîr bin meaş û ratib texîr bin ev e harîkariyeke bo mala me bo mala feqîra û hejara û ez hez dikim ev şûle berdewam bin û ez şimêje ji vî şûlî dikim. Ev e çend sal e xalet tu vî şûlî Xalet ev e 2014 ez vî şûlî dikim û ev fîstavalê derketîn jî ez xireka da xişikdar bûyî. Bes ez mal şûl dikim, xireka li banî çêke li wêrê şûl dikim. Min harî şiyan nîne ez xwe kargehekê vekim û berfirheke. Min amilê tên vê gavê jî min çar amilê tên gel min şûl dikim. Bes xwe ne berfirê heye. Min divê din ez kargeheka berfirhe vekim. Çîkê xêzanê şehîda û hindekê destkurd bin û hejar bin û bihên gel min şûl ken û fayde çav gihîte min gihîte wana jî. Ez gelek hez dikim û gelek jî jinê Kurd hemî tilû destê wan zêrîn in. Xwe dikişne hemî şûla xwe le gurî belê kerem. Ev e çend sal e tu beşdariyê di va bazara de dikey? Xwedê ev e dest dike vekirina van bazara ez ya pişikdarim tê de heta nûke. Tu dibînî tu dibînî ev bazara tarîkar in bo bi taybetî jî jinan ku pişikdariyê ji bilî şûlê malê pişikdariyê şûlê derve de bikin harîkariya zalama bikin. Belê harîkar in belê. Ev bazara gelek tarîkar in û gelek em hez dikin berdewam bin ev bazara. Çunku fayde li me bît û fayde li hewelatiyên me bîtin. Ev bazara tên vekirinê pitir hevniyasîn çêdibît û pitir alem vê dikê tê tê ya li malê ew mitalebiye bes li vê dikê heçê hat û çû belkî dê dilê wî çîte nanekê dê nanê xotin dê çît sibahî jî dihêtin ya baş e geleka baş e. Xalet hîn çi corê nanî çêdikin yê sade ne yê. Xalet sade ne penîr e qurad e gijnîj e qîmey ez çêdikim şekir e. Amedî hez şekirê dikin tu Amedî nî? Ew gele hez şekirê dikin rastî berdewam bêjinê şekirê çêkin.